Ev stran yek ji helbestên Seydayê Cegerxwîn e ku ev grûp ji bo bernameyek taybet stranên ji helbestên Cegerxwîn wê pêşkêş bikin. Di çilemîn salvegera mirina helbestvan û rewşenbîrê gewre Seyde Cegerxwîn li Amedê bi piştgiriya şaredarî, komeleyên çand û hunerê bi bernameyeke taybet hate bîranîn. Li ser jiyan û berhemên wî panelek çêbû. Panela ku Salîha Ayata bi rê ve bir, Doktor Dilawer Zerak him behsa rîtm û rengên dewlemendiya kurdî kir him jî balê da ser behreya Cegerxwîn ku kurdî çiqas xweş di helbestên xwe de bi kar aniye. Muzîka ku bi helbesta wî hatine avakirin, hatine avakirin, stranên ku hatine çêkirin guhdarî dikin, em wê estetîka berxwedanê ji wê çaxê de îro hîs dikin. Girîngiya helbesta Cegerxwîn ew e ku ne ji bo roja xwe û wexta xwe nivîsiye, ji bo demên piştî xwe jî avakariyeke taybet kiriye. Di bernameyê de li ser jiyan û berhemên Cegerxwîn sînevîzyonekî jî hate pêşkêşkirin. Cegerxwîn di vê helbesta xwe de Kurd dixwestî jin bixwînin. Gotiye ey keçê rabe bixwîne da serbest tu her bijî, zû ji xew tu ser hilîne bes bimîne bê mejî. Cegerxwîn di sala 1933 an de li gundê Hesarê a li navçeya Kercewsê ji dayik bûye ku navê wî rastîn Şêxmûs bû. Di 14 saliya xwe de çû bin xetê û dest bi medresê kir. Sala 1928 an de dest bi nivîsîna kurdî kir di kovara Hawarê de jî helbestên xwe bi navê Cegerxwîn belav kir. Piştî jiyana siyasî li Başûr, Lubnan û li Swêdê jiya. Di 22 yê Cotmehê di sala 1984 an de li Stockholmê koça dawîn kir û meytê wî birin Qamişloyê. Rêdûr Dicle hevserokê wêjekarê Kurd weha behsa armanca vê bernameyê kir. Cegerxwîn di serdema xwe de tu carî xwe ji êş û azarên civaka xwe ji neheqiyên hatine kirin dûr nexistiye û bi pênûsa xwe bi dengê xwe vêna ew kiriye, berbiçav kiriye. Ji bo kesekî wiha helbet divê ku mirov tim wî bîr bîne. Gelek nifşên cuda li ber siya helbestên Cegerxwîn mezin bûne. Helbestên wî ji bo sedan hezar kurdan bûye şîret. Seyîdxan Anter jî wiha behs dike bê ka helbestên Seydayê Cegerxwîn di jiyana wî de bandoreke çawa çêkiriye. Hîn em xort bûn. Xelkên ji binxetê dihatin serxetê şi'rê helbestên Cegerxwîn ji me dixwendin. Helbet van helbestan ev xewn û xeyalên pir hêja û zengîn li cem me çêdikirin. Her wiha em ji xewk şêrîn jî radikirin. Grûba muzîkê a ciwanên Kurd bernameya Bîranîna Cegerxwîn bi stranên ku ji helbestên wî çêbûne bi dawî kirin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.